Giravên Samosê ya Yûnanîstanê ji ber nasnama xwe ya dîrokî di lîsteya UNESCOyê de ye û di heman demê de ji 2500 penaber jî li vî derî cih bûne û piraniya wan ji xelkê Sûriyê ne. Hikûmeta Yûnanîstanê ji bo hewcebûnên wan ên rojane alîkariyê dide wan, lê penaberên li vê dê dimînin gelek aciz bûne. Bêhna min gelek teng bûye. Hevjîna min gelek nexweş e û derûna wê têk çûye. Carna ez naxwazim di kampê de bimînim. Ez zarokên xwe dibim û ji vir dûr dikevim. Jiyan li vir pir zor e. Ev kamp ji bo 800 kesa hatiye avakirin, lê zêdetirê 2000 kes di vê kampê de dimînin û ev yek ji karên karmendan zortir dike. Di van du mehên dawî de mirovên li kampê dimînin pitir behsa xwekuştinê dikin. Ew kesên di vê kampê de dimînin dibêjin em di rewşek gelek xirab de ne. Zarokên min jî di rewşeke xerab de ne. Li kampê xwarinê naxwin. Her dengek ji kampê tê ew ditirsin. Naxwazin binivin. Carne nîvê şevê şiyar dibin û dikin qêrîn. Eger me bizaniya rewş wiha ye, em ji welatê xwe dernediketîn. Hin bingehên dermankirinê di kampê de hene, lê belê ji bo penaberan ev gelek kêm in. Bêhna min gelek teng bûye. Ez çendin caran ji bo derûniya xwe çûme tixtor. Lê wan ez qebûl nekirim. Carne ez benda tixtor dimînim, paşê ez şerm dikim û ez dizivirim. Saziyên alîkariyê didin penaberan dibêjin rewşa kampê yê xirabtir bibe. Di vî demî de tiştê herî girîng ew e ku zivistan tê. Divê em ji bo befr û baranê amade bîn. Rêxistinên mafên mirovan dibêjin niha hikûmeta Yûnanistanê hewl dide ku nêzê 2000 penaberan cihek dîn baştir cih bike. Lê saziyên alîkariyê didin penaberan dibêjin ev yek ji pirsgirêkên penaberan çareser nake.